Ev du roj in bûyera li gundê Entera bûyî, bûye mijara Girê Spî û bi taybet piştî daxuyaniya êlên Ereb li gundewarê parêzgeha Reqa. Ev daxuyanî hate derxistin di merasîma binaxkirina termê Mistefa Nayif El Hebbel, endamê Ceyş El Eşair yê ku hêzên Kurdî bi kuştina wî tên tawanbarkirin. دخل الأربع سيارات إلى قرية العنتر. Çar otombêl danê îvarê de ketin gundê Enteriyê û fişek berdan xelkê û cihê artêşa êlan û di encamê de Mistefa Hebbar pekrewan bû û du kes ji artêşa êlan birîndar bûn. Gundê El Entera di bin kontrola Lîwa Siware Reqa de ye û li gorî hin jêderan di hêzên Kurdî de ku ev kesên bi vê bûyerê rabûne ne endamên Esayîşê û ne jî endamên YPK'ê ne. Ji ber wê jî Lîwa Siware Reqa li vê mijarê wek fitnake ku hatiye çêkirin ta ku aramiya li herêmê li hev xîne. الأحداث اللي تصير بالمناطق هذه في مشان. Bûyera ku di vê demê dawê de li va deverê çêbûyî, kes ne dixwazin nakokî ango fitne di navbera me û êlan û li alê dîn di navbera me û hêzên kurdî de derxin holê, lê me û Encûmena Êlan ev pirsgirêk çareser kir, lê daxwaz dikin ku kesên kuştin kirî dakevin dadgehê. Daxuyaniya êlên Ereb daxwaza kesên bi vê bûyerê rabûyî radestî wan were kirin ji bo dadgehkirinê. Lê li gorî hin jêderan ku danûstandin di navbera hêzên Kurdî û êlên Ereb de çêdibe ta ku rewş bêhtir ber ve xerabiyê nere. Em wekû hêza Lîwa Siwar Reqa li aliyê maf disekinin ku maf li cem êlan be em bi wan re ne An ku maf li cem hêzek kurdî be em bi wan re ne. Lê daxwaza me ku ev bûyerê bi vî awayî çê dibin, careke dî ne dubare nebin. Hêjayê gotinê ye ku di encama bûyera gundê El Entera yek pakira wan bû û du kes birîndar bûn. Lewra ew bû sedema daxuyaniya êlên Ereb ku tê de xwestin derketina hêzên Yekîneyên Parastina Gel ji Girê Spî û ew dihatin tawanbarkirin bi koçberiya neçar ya ku bi derheqî welatiyên Ereb dikin. Jê derne ji hêzên YPK'ê diyar kirin ku wan ev yek nekiriye lê aliyekî sêyemîn daxwaza rûxandina hevrêziya di navbera Kurd û Ereban de li wê herêmê dike. Welat Bekir Orient News, Girê Spî.